Melîka Mihemed Hesaf, Rêveberiya Weqfa Jin, Beşê Tenduristî. Weqfa Jina Azad karê me bi taybet yanî gelek projeyê me hene. Ji aliyê aborî de dixwazin jina pêş xînin, aliyê tenduristî perwerde kirin ji bo bexçeyê zaroka, beşê tenduristî mistewsefatê me hene. Em pê radibin li hemû bajaran, li hemû herêma heta ana di demê pêş de Weqfa Jina Azad a Rojava bû ana kirine Weqfa Jina Azad Sûrî ji ber ku beşê me tevlî Reqa, Tebqa bûye Kobanî li hemû aliya anaka li hemû herêmê me yî Cezîrê perwerde ne. Semîner in ji nahiya fikrî, zihniyeta jinê wesen dixwazin pêş hişmendiya wê nake we gotî pêş keve. Ê beşê tenduristî jî dîsa semîner in, perwerde in. Em dixwazin we gotî tew'ê sihiyê nav milet tevayî bela bibe. Ji bêtirî xwe em dixwazin jin pêş kevin. Dema ku jin pêş keve, fikra wê pêş keve, ew wê civak ji ber xwe pêş keve, zarok pêş dikevin, zilam jî. Fikra wan a dema ku jin fikra wê serrast bibe û xwe pêş xîne, zarok û zilam jî ji ber xwe ve we gotiye pêş dikeve. Meselen me dixwest me got aboriya jinê em xurt bikin, proje em vedikin, beşê musîqa muzîk ê çandê bo çanda xwe zarok ji bîr nekin, ê xiyatî heye. Yan cem me li her alî meselen dewratê xiyatê vedikin, dewratê kofêrê kofêra heye. Dewrê musîqa muzîk heye, dewratê tenduristî me got berî wêna me anî ziman. Yanî karê me berdewam û em dixwazin hîn jî pêştir bixin. Yanî karê me li Sûrî temamî mesela me em dixwazin anaka piştî vê konferansê em li aliyê Şam jî em vekin. Li Reqa me got Kobanî, Tabqayê, Hesekê, li herêmê me yê Cezîrê, Girkê Legê, Dêrikê ye. Li hemû alî em dixwazin we gotî em berfiretir bikin me got karê me yanî hemû beşî em bêtirî xwe em aliyê jina û zarokan disekinin. Meselen ew mistewsifa me anaka piştî vê konferansê em dawî bûye em ê yanî haziriya wê bikin ew jî vekin û em dixwazin hîn jî berfiretir bibe karê me. Navê min Rojîn Hesen, Rêveberiya Weqfa Jina Azad a Kantona Kobanî me. Taybet Weqfa Jina Azad ser zarok û jin disekine. Yanî çi pêşketina wan, çi perwerdekirina wan. Îro em li vê derê ne li bajarê Qamişlo konferansa me yekemîn a Weqfa Jina Azad li vê rê çêdibe piştî heft salan. Me xwest dûm em haziriyetiya xwe bikin ji bo konferansa xwe em vekin lê hinekî me zehmetî re em derbas bûn. Tedî em wek saziyaka jin, saziyeke sivîl em dixwazin pêşketina jin û zarî bikin. Yanî helbet wê dijminê me hebe, wê kesên ku bêlînin îrada me bişkênin, kesê ku bêlînin em karê xwe pêş nexin, kesê ku bêlînin ino em bîtir xwe pêgînin jin û zarok wê hebine. Lê Weqfa Jina Azad di milê perwerdekirina jin de, di milê semînerên ku tê dayîn, projeyên hundirîn ku tê vekirin, yanî dewratê me yî tê vekirin ê meslekî, perwerdeyê me yî fikrî, perwerdeyê me yî psîkolojî, qism demî de nefs û îctîmaî, rewda vekirina me, mistewsefatê me yî tê vekirin. Ev karê me gişk dêlîne ino em xwe pêgînin hejmarek pir mezin ji jina. Ji ber wê em îro li vir konferansê hazir in ka em nêrînê bigirin mîvanê me hazirî delal ê Hesekê ne, ê Kobanê ne, ê Qamişlo hene, mîvanê me ê Dîrikê, Girkê Lekê, Tirbaspiyê hene, Tebqa û Reqa hene. Nêrîn em bigirin em ê ka pêşerojê Weqfa Jin wê çi bike, wê çawa jinê hîn pêş bixe, wê çawa kanibê alîkariya jin û zarok bikin ji ber ku şerê ku ser Rojava çêbî taybet jin û zarok mafê wan hat xwarin tundiya li ser wan bî gelek bû. Me xwest em vê mu'temera xwe hîro çêkin li vê derê û em kanibin hîbîtir kar û barê weqfê bidin naskirin û bîtir berferetir yanî nêrînê bigirin û em hîn ser bisekinin.